Mijara Bejdarbuna Hezin Suriya Demokratik HSD de operasyona kontrol kirina bajare Raqqayê de u derbasbuna wan bo nava bajêr gel gotin û nakokî li duxa anîne. Li ser vê mijarê nûnerê rêveberiya Xuser Lomosko Rodi Osman ew yek zelal kir û ji torên nûçeyan re yê Rûsî diyar kir. Goh HSD derbasî hundurê Yeqayê nabin, lê belê ew ê tenê deverên derdora bajêr kontrol bikin. Piştre ew ê piştgiriya hêzên Erebe bikin, da ew bi rola kontrolkirina navenda bajarê Raqqayê rabin. Osman berdewam kir û got, gobo pêkanîna wê mijarê hêzên Suriya Demokratîk dest bi perwerdekirina çekdarên hêzê Erebî kirine. Û di dema niha de dora 3000 kesan navê xwe nivîsandine, da tevlî wan hêzan bibin. Di heman demê de nûnerê rêveberiya Xuser Lomosko di heyama bersiva wî li ser pirsa go Kurd dixwazin desthilatdariya xwe li Sûriyê berfirehtir bikin dazanîn. Go ew yek nerast e û te kes kir go piştî têkbirina Daişê li Sûriyê di desthilatdariya navçeyên rêzgarkirî vegere bin destê welatiyên wê. Her wisa û li ser mijara bejderbûna artêşa Amerîkî û rola wê di operasyona kontrolkirina Raqqayê de Rodî Osman got go leşkerên Amerîkî tevlî şer nabin. Tenê wê rola wan rahênankirina hêzên Sûriya Demokratîk be. Hêjayî gotinê ye daxuyaniya Osman hat di demekê de goberiya çend rojan fermandarê giştî yê Yekîneyên Parastina Gel Yepegê Osman Hemo ragihandibû go operasyona kontrolkirina Raqqayê dê di destpêka heyva Nîsana bê de dest pê bike û te kes kir go Yepegê dê bejdarî wê operasyonê bibe.